بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برای مە ئەم هەفتەیە چوویدا لە ساڵی بهوریدا ئەم بە بەحسا معجزة پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام کرد معجزة إسراء و معراجی و ئەم گهانە دەماغ و پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام ژ إسراء و معراجی وەکەت بژێت بێ ڤەگەرایە و گهایە مەککهێ پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام دوێژێ ئەف وەکەت بێژێت بێ سەیرانە ها ئەف دەرکەتنە هەلاکێ چەندیش پێخەمبەر ڕە خۆش بوو ji ber goş pêxember re ev rihleha çêbû ev derketinaha çêbû piştî sê musîbetên ku hatine serî wî. Eshabî tazîb bûn piştre ketine hîsara iqtisadî de piştre wefata Amînekê Ebû Talib û pîrekayî Xedîce ev ehdasên ku çêbûn Xwedê Teala dixwest ku jê re dilxweşîkê çêkê rabû ew derxist ev derketina helakê çûne İsra û Mi'racê. Û min ji we re da xuyakirin di wî wextî de eno derketina Pêxember aleyhî selatû weselam ku çû İsra'ê û çû Mi'racê jî me got bi rihê xwe û bi laşê xwe bû. Ne weke hinek dibêjin dibê bi bi rihê xwe çûbû ne bi laşê xwe. Ji ber ku bi rihê xwe tenê çûbane belkî ehlê Mekkeyê weke dibêje dibê pêşayî ne sekinîbane nema bane ecêb mayî. Wê bola bi rihê xwe çûye di xew de çûye. Yani meqûl e biçe. Gelek ji di xewna xwe de çê devera çê deverê gelek dûr. Deverê got na nikarî heriyê de. Lê belê me got inu Pêxember aleyhî selatû weselam muwaceheke weke dibêje dê pêşayî sekinîn û bi rengekî dijwar ew lê vegerandin. Pêxember aleyhî selatû weselam teban ev çûna hena çûna Esra û Miracê Xwedê Teala Qur'ana pîroz de dibêje Subhanellezî esra bi ebdîhî leylen minel mescidil heramî ilel mescidil aqsellezî barekna hewleh. Îden Xwedê Teala ebdê xwe gotina ebd ulema dibêjin dê gotina ebd gotê gotin ebd ser ruh û laş e. Pêxember çû, wek me jor got di tirsa çûyî de çû Beytilmeqdisê, ser Buraqê bû, bi Cibrîl re bû û li Beytilmeqdis maye. Dinya reş bû, guhê xwe nedaye tiştekî wilo lê nemeyzandiye, nehatî bîrayî nagê ku vegerê wê ehlê Mekkeyê wê wê sualê suala Beytilmeqdisê wê jê kir. Pêxember aleyhî selatu weselam derketiye û berê xwe daye çûye Mi'racê û piştî wê Mi'racê vegeraye. Pêxember aleyhî selatu weselam di vegerê de dibêje Divê dema ku ez hatim diriya vegerê de ku vegeraye Mekkeyê. Dibêje divê min bazirganek dîtiye, bazirganeke xelkê Mekkeyê ye. Divegerê me kihê? Deveheke wa winda bûye, lê digerin. Û dibêje di yekî jî ya ku ew deveh dîtiye ji wa re, ew jî nas kiriye. Û dibêje nîşanê wê jî weke dibêje dibê tiştê reş li ser weke dibê tişta vê deveha heye. Taban ev pêxember dîtiye. Wextê ku vê hate Mekkeyê roja dî sibehê û ji xwe bêje vê vê dest pê kirin. Pêxember aleyhi selam aleyhi salatu vesselam sibeh hişyar bû. Û jê tê xwestin ku ji xelkê re bêjê bê ez çûme. Ez derketime. Çima? Ji ber ku ev jî weke dibêjin nîşaneke ji nîşanên karîbûna Xwedê Teala, qudreta Xwedê Teala. Yek, didu, inu ev tiştê ku çêbûye ser destê Pêxember aleyhisselam. Weke dibêje de piştgîrîke ji Xwedê Teala û teyîdeke ji Xwedê Teala ji pêxemberê wî re. Weke dibêje dibê nîşaneke li ser rastbûna wî îmaneke zêde ye û behwerîke zêde ye bi pêxember û pêxemberîtiyê. Baş pêxember aleyhi selam dibêje dibê wek me got vêca çiqasî xweş bû dilxweş bû bû sibeh roj derket çavê xwe pêxember aleyhi selam çavê xwe bal kiriye dibîne tiştekî gelekî xweş e bi neşwetekê bi bi xweşbûneke gelek mezin dihsê. Derketiye Îsra û çûye Îsraê çûye Beytulmeqdis. Piştre vegeraye piştre derketiye çûye çûye asmane heta gihaye Sidretul Munteha. Bes wê xweşbûne hara Pêxember aleyhi selatu weselam tirsekê jî dihsa. Weke dibêje dibê qereqek jewî hebû, metirsîk hebû. Zanê ku xelk bawer nakin. Zanê ku tiştekî ecêb e. Dibêje Pêxember aleyhi selatu weselam rabûye û hatiye rûniştiye. Dibê yekem kes di ber wî re çûye Ebû Cehel e. Ebû Cehel dijminê wî reqem yek ê herî dijwar ê ku li hucetekê digerê ku pêxember li derewê biqelbênê û li hucetekê digerê ku xelkê weke dibêje li ser wîlakê rake. Taban ez tişî ve bêjim mulahazekê انه divê derketina Îsra û Meracê de çûna Beytul Meqdes û Beytul Meqdes çûna ku çûye asmana Xwedê Teala weke dibêje dibê ji pêxemberê xwe xwestiye ku çîroka Îsraê tenê ji we re bêjî. Yani bes seyrana û rihla ku derketiye ku çûye Beytul Meqdis, çûye Mescid el Aqsa, li wê dê gotiye bes behsa vê tenê bike. Vê tenê ji we re bêje. Çûna azmana ji we re nebêje. Divê welê bê çima? Çima gelo çîroka Îsraê bêje û çîroka Meracê nebêje? Dibêje ulema dibêjin dibê sebebê wê nake inu Pêxember aleyhi salatu vesselam dibên isbata û hüccet û delîla bêne ku inu ehlê Mekkeyê zanibin ew delîl rast in yan rast in. Lê baş e wê çi delîlayê dê? Wê be çûba azmana, wê jê pirsin azmana çilo ye? Çilo wesfê azmana ji we re bidê dizan. Ger bi ora rast. Lê wextê ku çûye Beytul Meqdis, wê ji we re wê jê pirsin ka Quds çawa ye? Ka Beytul Meqdis çawa ye? Çi mecbûr ku hinek ji we nake ji ehlê Mekkeyê xaseten ew ticarî ku çûn û hatin ew zanin انه وقت وصفê وصفê wê zanin delîlê pêxember ku aleyhi salatu vesselam ser çûna çûna İsraîl delîl ne maddî ne. Delîl ne li ber çav in. Delîl ne însan tesewur dike di eqlê xwe de ke rast bû yan ne rast bû. Yani isbat dibê. Lê belê çîroka Meracê şikê rehişt û behweriya çîroka Meracê şikê rehişt ji behwermenda rehişt. Ew kesê ke mu'min in, ew kesê musulman in. Wala pêxember bê ez çûma azmanê bê sedeqte ya Resulallah. Xelas, nîqaşê nake. Dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam dê Ebu Cehel di ber min re bihûriye. Guhatiye li cem me û pirsyarê dikir. Ya ka çi nû cem daye? Ma tiştekî nû cem daye? Wilo hedikê xwe pê dikê. Pêxember dibê belê. Ê dibêje yeqîn nakî ku bêje tiştekî jê re bêje tiştekî giran. Dibê çi ye? Çi nû jê te heye? Dibê şevê dî ez çûme Beyt Meqdis. Çimê çû Beyt Meqdis dibê belê. Û dibê sibê te got ji xewra bûyî, tu da medin. Ey tu mekê ji xewra bûyî? Got belê. Şer got belê. Ebû Cehel jê tirsî. Niha tu bi rastî dibêjî? Ji hemû eqla dibêjî xerî dibêjî. Bê belê. Divê gunehek bes belkî me xelkê û zor im. Ew xwe bawer nake. Ji ber ku herê bêjê xelkê. Bê wela pêxember aleyhi pêxember Muhammed gotiye ez çûme Îsraîl îhtîmal xelk jê bêj na wela ne rast e. Piştre veger way pêxember û ketûjê dûr cayê wî gotiye xelas timam bû. Israr kir. Ya Muhammed tê mênê heta ser min bak me xelkê û zor im tê nê xeştexela ku eşter dibêjim. Tê ji we re bêjê. Kano neke na alim jê dibêje ya Ebu Cehil tu gotina ser pêxember dibêjî. Tu çîroka ser pêxember leftiyê pêxember bi tiştî dibêjî. Ve cewê wilo kê ji bo xatirê ku xelk zimanê pêxember aleyhi salatu vesselam hez kir. Dibêje Eca Ebu Cehil bi dengê bilind û dibakê xelkê. Dibake ehlê Mekkeyê werin guh bidin Muhammed û Muhammed çi dibêje. Alem xelk kom bûye hatin hazir bû cem pêxember. Lê ji kerî filan yani niha dersê ku em fêde bikin em ê bêjin em ê bê yani çi mewqifê pêxember mewqifekî mehric e. Wela hatin hatina nefsa sualê ji pêxember kirine. Were were ji Muhammed pirsin be çi dibêje? Ez çûme Beyt el-Meqdis. Çê pirsin be ya Muhammed rast rast a tişê ha rast a tişê be belê. Çê Beyt el-Meqdis erê û tu îro dem bidin Mekkeyê ji şer bihê ji hew be belê. Erê wile. Taban li vê dibêje ne bes muşrikê Mekkeyê ne tenha ew kesê ke pê ne bawermend e heta misilman jî dilê wana kê yani mal ecêb me yî. Rabû hinek ji wayê muşrikê Mekkeyê rast û rast jê xwestin goya Muhammed heval vê dê sena. Her tiştê ku dibêje û kete ye. Paşê tu çi Mekkeyê ya Muhammed û em ehlê Mekkeyê tev de zanin ku te negihaye Qudsê û te Mescid el Aqsa Beyt el Meqdis nedîtiye. Dê ka heke tu rast î. Heke gotina te rast e kerem ke wesfê Beyt el Meqdis me re bide. Û filan û filan û filan û filan êwe ka werin guhdariyê li Muhammed bikin bi îtîbar êwe we Beyt el-Meqdis nas kiriye qurçik bi qurçik we nas kiriye. Werin li Muhammed pirsîn. We bê pirsa jê dur bere cewabê wî. Gelî bira Pêxember aleyhi selam gihabû Beyt el-Meqdis. Lê ji xweşbûna dilê xwe, ji ecêba seyrana xwe, ji ecêba boraqa ku li ser bû, tiştê ku tê de bû, giha Beyt el-Meqdis, guhê wî ne li Beyt el-Meqdis bû. Çê derbas bûye derketiye, neketiye bela wî ne ne sualekê jê bikin, lê suala bikin. Îhtîmala derbas bibe were deriyê wê nake piçikê ferah bû. Deriyê piçikê teng bû. Wala dirêjbûnayê, ferahbûnayê îhtîmala bêjê bê ev qas. Baş e. Çend civaka dê dene? Çend derece dê dene? Derenca ya rastê ku dê bû çû ku dê ya çepê çû ku dê. Wê vêcên dest pê kin wê sual na jê kin ku bê li ku bê Muhammed derewa dikê. Beyt el-Meqdis nedîtiya heşayê pêxember. Pêxember dibêjê dibê tiştê ku min zanîbû min wesf da. Pişta timam bû, tiştê ji min timam bû. Xilas bû. Dibê ez bi herecekê hisab. Ez pê hisab bû, ez ketime weke dibêje dibê ez ketime mewqifekî de, mewqifekî ne xweş. Ana vê cem dibêje we ya wan ser ya me. Dibê Xwedê Teala Xwedê Teala rahişte Beytul Meqdis û aniye pêşiya Pêxember aleyhi salatu vesselam û jê re vêje qurçik bi qurçik wesfê Beytul Meqdis ware dê. Taban niha ku em bêjin bi îtîbar em musulman bi îtîbar em behwermend in em pê em pêxemberê xwe aleyhi salatu vesselam em zanin ku pê madam pêxember gotiye rast dibêjin. Gotina nerastbûnê ser pêxember ême ke behwermend ebed em zanin ku pêxember tiştekî bêje ne meqbûl bê ji cem me dibêjê me de em ê bê pêxember gotiye temam bû. Lê belê were vê bi meqayîsê we kes heştexilin ew kesê ku baweriyê bi wehyê nayênê bi xeybê nayênê. Gelo gelo îro di roja me îro de di dema me îro de. Gelek zehmet bûye ku inu Beytilmeqdis were pêşiya mela te mela re derkeve û bi şeklekî mubaşer. Kamîra kewê sedutên ser Beytilmeqdis a ha îro karin çêbikin. Ha got du kes, got hevalekî te li Qudsê hebê, ha îro got hevalekî te li Qudsê hebê, here pêşiya Beytilmeqdis bisekinê û kamîra yî hebê û înternetê te wî re hebê, wê ji te re Beytilmeqdis derxê wê erdê ji te re derxê. Taban got were te de bifikirê bê ev mobayla ha çilo dişuxilê ev zebzebatê ha çilo ji dertênin mana ne şirîk pê ve heye ne çî pê ve heye ne heweye tê bêjê tê bê zebzebat û tê kevê ser ser wesfê tê kevê wesfê wê fîzyayê de û elektrolî de û tê şerhkê deqe çi bide ispat bike inola meqûl e. Ew aliyatê ku ji 1500 salî, 1400 salî ve heta wekî roja îro li cem me nexuya bûn, di vî zemanê me de Xwedê Teala ser destê me, ser destê misilmanê vî zemanî yan ser destê însanê vî zemanî ji ber ku mixabin ne misilmana iktişaf kiriye, misilmana iktişaf kiriye wê çê gelek xweş weda. Lê ew tiştê ku zemanê pêxember de ecêb bû û di vî zemanê me de Xwedê Teala hişt ku ser destê însan bi şiklekî am heman dimîne ecêb. Beytilmeqdes derxiste pêşiya wî nakin û jê re wesif da. Wesif da her tiştekî digot dibêjê taban Ebû Bekir jî pêxe Ebû Bekir Sidîq ji xwe bakir ne wî were were ya Ebû Bekir were hevalê te çi dibêjî? Lê digeran ku yekî weke Ebû Bekir dev ji Îslamê berdê û dev ji pêxember berdê. Çima? Ji ber ku yekî weke Ebû Bekir bi aqil ala esas di nav misilmanan de û nû hesêb dikin û ê bi aqil di nav wan de û yekî weke Ebû Bekir û dewlemend û tacir e dev ji pêxember berdê wê bê firset ku û misilmanê dî jî ê gotinê wan tiroviro ya ew jî dev ji pêxember berdin. Ebû Bekir dihsêne, Ebû Bekir Beytelmeqdis dîtiye. Her pêxember got tiştekî dibêje dibê Sedaqte ya Resûlallah. Te rast got ya pêxemberê Xwedê. Her wê wesfê tiştekî dê te rast got ya pêxemberê Xwedê. Te rast got ya pêxemberê Xwedê. Te rast got, te rast got, te rast got û got tu jî rast digoyî ya Eba Bekir we ente sidîq ya Eba Bekir. Û dibêje dibê ji wê rojê ve û ji wê munasebê de Ebû Bekir navî bû Ebû Bekir Sidîq. Got û rabû pêxember nîşaneke dijwar e got. Got bazirganeke wa heye birê de ye tê vegerê Mekkehê. Ew bazirgana hene kê ji wan bipirsin dehbahekî xwe winda kiribûn û filan kes devhawa dî û devhawa ne ya got pêşiya bazirganê dimeşê devaheke weke dibe tiştê reş li ser ser pişta wê heye. Wê di filan rojê de jî wê bigihê. Dibe mana heta ku gihaya piştî ku dibe dane bes tewam bûye fetra weke dibêje dibe fetra sibehê dor saet 10 11 dibêje fetra dane besa dibêje de. Dibe xilas bûye heta gihaya piştî nîvro Silman jî gecek rewa jî her weke dibêje serwextiwa tê ji dandin. Roj herê ava nekê muşkile ye. Dibe berî ku roj bigihe ava di navbêna nîro esrê yek ew di wextî de dibêje dibe bazirgan serê bazirganê derketiye. Û bazirgana wan pêşiya wan debeheke û ferq tiştê roj serê de ye. Wextê ku han dibêje jê pirsînem gotina ku hatê wela debha me winda bû û filan kes dît. Taban gelî bira ev weke dibêje gerek li vî mewqifî de di vî mewqifê henekê de metlûb bû bêje ji xelkê me kê ku bêjin bê wela ehlê me kê ku bêjin bê wela xelas em me bawer kirin ji ne musulman e delîlê me dijwar anî wek me got انه pêxember ji wan re wesfê çûna xwe Îsraîl dê hê behsa Mi'racê nekiriye û jê nehatî xwestin ku ya Mi'racê ji kufara re bêjî ji ehlê Mekkeyê re bêjî ji ber ku wextê ku bawer nekin ku çê Beytilmeqdis ji Mekkeyê çê Beytilmeqdisê tor tor bawer nakin ku wela derketiye derketiye asmana çûye çûye asmanê heta gaya Sidratul Munteha. Gelî bira ehlê Mekkeyê bûne bûne sê beş sê beş beramberî vê mucîze beşek ji wan xwe weke vê ehlê Mekkeyê bûn ê muşrik bûn ê ku Pêxember aleyhî selam li bendî bûn li bendî hucetekê bûn ku wî dereyê biqelbên. Zeameta vê weke bi serpereştiya vê vê koma helakê Ebû Cehl bû. Ebû Cehl bû, bawer nekir, fitne çêkir, xelk pêxember har kirin. Dawa delîl û isbata pêxember kir. Pêxember aleyhi selam isbatê xwe anî bawer nekir. Bawer nekir ser ya xwe mam û bêhtir weke di kufra xwe de kûr çû. Beşê dua beramberî vê vê mucîze helakê gelî bila hinek hebûn nû bûbûne misilman. Weke dibêjî dihê dilê wan nake weke dibê zeîf baweriya xwe dihê zeîf bûn. Hinek ji wan nake dev ji îslamê berdan. Dev ji pêxember berdan. Maqûl e, çi maqûl e, ne maqûl e, nakeve seriya de û tiştekî bêje ku ku wê bawer kê. Gelek hinek ji wan nake û tabii ew gelek kêm bûn. Ew ji weke dibêje dibê dihatine jimartin ser listan. Beşê siyam gelê bira ew beşê behwermend in. Ê ku îmana we qewîn bû. Weke dibêje dibê serokê wana kê Ebû Bekir Sidîq bû. Ku Pêxember aleyhî selat weselam weke dibê îman bi Pêxember anî di destpêkê de û îman bi misilmaniyê anî û seriya xwe ma. Gelî bira Di weke va roja de, di weke va mewaqifê hanakê de însan ku bibêne, seriya xwe bibêne, Xwedê Teala quwetê dê misilmana tev dike bi bereketa vî şexsê hevtenê. Lê vêce ber bîra we bê, texewîl bikin ku Ebû Bekir demşê berdabane. Wê mewqifê pêxember çi bane? Wê mewqifên wan misilmanên ê ku vêce zeîf, îmana wan zeîf, wê bêhtir bibane. Wê bibane karîsek ser Pêxember aleyhî selatû weselam di rojê ewil de ji dawa Îslamê. Ji Xwedê Teala dixwazin ku Xwedê Teala behweriya me bi Pêxemberê me aleyhî selatû weselam zêde bike. Em ji Xwedê Teala dixwazin û dua dikin ku ya Rabbî Hijêkirina me ji Pêxemberê me re aleyhî selatû weselam zêde bike bi hijêkirina Xwedê Teala ji Pêxemberê wî re aleyhî selatû weselam. Ya Rabbî dê û bavê me efû kê. Ya Rabbî zarokê me û malbatê me efû kê. Ya Rabbî ehlê me û xelkê me û xizmê me û bira û dostê me tu efû mexfiret bikê di vê Remezana te de ya Rabbil Alemin. Ya Rabbî tu miletê me miletê me Kurd tê hîdayet bikê û tu li dînê wan vegerînê û tu me tev deke ser şopa Pêxember aleyhî selam û ser sunneta Pêxember aleyhî selam. Weke dibêje di heyata me ava bike. Wa sallallahu wa sellem ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sellem.